Niha jî mamosta Guman Hisên siyasetmedarê Kurd mêvanê min e. Mamosta dema te baş be, cejna te pîroz be. Spas ji bo beşdarbûna te. Encûmena Ewlekariya Navdewletî li ser dirêjkirina gihandina alîkariyan ji bo Sûriyê bo maweyê şeş heyvan li hev kir. Pirs di vir de ew e, ev nakokiyên ku her car derdikevin sedemin sedemên van nakokiyan çi ne? Çima em bêjin ne salekê li ser vê biryarê nehate îmzekirin? Belê spas bo vexwendinê cejna qurbanê li we teva pîroz bê. Yanî ev em destpêkê xwe dixwazim bidim diyarkirin Encûmena Ewlehiyê ne cemiyek xeyrî ye û ne tikîk e ku tişta belaş bidê. Encûmenekî dewletên her pênc dewletên zulhêz ê ku di şerê alemî ya di duê de bi ser ketin ewa ji xwe re dinya tev li hevdu par kirine û ewa ji xwe re mafê neqd, vîto, bi kar tînin eger yanî dijî berjewendiyê wa werin û îro ev biryarê hanê Ne li gor berjewendiyê Rûsa tên li paş wêna ê rijêma Sûrî ne ey ku Rûs palpiştê wêna ne. Ji bo wilo yanî çi biryara ku were standin berjewendiyê Rûsa û hevalbendê wêna rijêma Sûrî tê de diyar nebê wê Rûs tê de heqe neqid bi kar bînin û ev ne cara pêşî ye belkî li gor tê bîra min zêdî 18 carî ye belkî ev Mafê heyî xwe bi kar aniye û dijî berjewendî û projeyên ku çareseriya Sûrî yan awayên hinek çara bêne dîtin çi bi awayê yanî alîkariyê mirovî bin ya bêne ajotin derbarî çareseriyê siyasî de. Belê. Mamosta te jî amaje pê kir. Yanî em dixwazin sedemên rasteqîne bizanibin. Ka Rûsya sedem çi ye her car dibe rêgir li ber pesendkirina vê biryarê, şert û mercên xwe datîne. Sedem çi ye gelo? Hine yanî ev yek ji xala ye. Yanî ne ew xala girîng e yan a sereke ye. Rûsya xwe dimeyzênê werîsa Îtîhad Sovyetî ye. Û divê xwedî rol û bandora xwe yî berê vegerînê. Boris Yeltsin Rûsya gihandibû yanî gelekî dewra wê na nizm kiribû dinyayê de piştî Perestroika. Niha Putin bi çi awayî beltece bê xeyrî beltecê bê Dixwaze bi awayekî dora Rûsya vegerêne û ev xala Sûrî derbarî mafên yanî xwarinê de derbarî arîkariya kesên sivîlê ne çekdar de nerîneka wa jî di wê derbarê de heye wê her dem ev bi kar bînê ev tiştê hanê bêne bi kar anîn. Hêviya me ew e ku em karibin bajon bi aliyê ku çareyeka siyasî ji krîza Sûriya re tevayî were dîtin ji bo em ji va nakokiyê berjewendiyên navdewletî û ê dewletên îqlîmî xilas bibin, Sûrî karibin li hev bikin, ev a girîng e. Belê. Mamoste di destpêka axaftina xwe de te got, Encûmena Ewlekariya Navdewletî ne rêxistineke xêrxwazî ye ku van alîkariyan pêşkêş dike, lê li berjewendiyên xwe digere. Pirs di vir de ew e, ev alîkariyên ku ji bo Sûriyê têne dabeşkirin, digihin ber destê Sûriyan yan na? Na, ne bi tevayî. Û ji bo wilo jî eger tu vegerê li bir ew reşbeleka we jî di rapora xwe de destnîşan kirî, tê de diyar kirine ino ev ev tiştê ku têne pêşkêşkirin ji Sûriya re bigihin tevaya Sûriya. Ne bigihên hineka û ji hinekê dî re bin. Nerîneka Rûsî heye wek ew didine diyarkirin ino ev arîkariya hanê digihine kesna têxine di xizmet û xebata karê xwe yê terorî de jî. Anha devera di bin siha Qesedê û Mesed de ji miletê me yê Kurd jî kes ti tiştek nagihê destê wan a. Tiştê ku di riya rejîmê re jî dihatin digihêjê Haretey lê nagihêjê Qudûr Beg. Ev yanî ev rengê cudabûnê di awayên ku ku tê de arîkarî têne kirin ji kesên muhtac re ne, ji kesê birçî re ne, ji kesê ku nikarin rojana roja xwe biqedênin, gereke nekevin di xizmeta helwestên siyasî de lê mixabin wek me destpêkê gotî Encûmena Ewlehiyê encûmeneka siyasî bimtiyaz e ne encûmeneka ne ya yaseyî ye û ne ya mirovayetî ye. Belê. Dawîn pirsyar mamoste, te jî behsa biryara 2254 kir. Te got divê pirs em bêjin çareseriyek giştî were dîtin. Mekanîzma dîtina vê çareseriyê dê çawa be gelo? Divê çi kar were kirin heta ku ev krîz were çareserkirin? Baweriya min de Sûrî yanî miletê Sûrî û hêzên Sûrî û rewşenbîrên Sûrî û siyasetmedarên Sûrî nema mane Sûrî. Her yekî ketine berjewendiyên xwe de û bi li gor berjewendiyên kesê piştevanê wan e rewşa Sûrî dinirxînin û gavan tê de davêjin. Divê Sûrî werin li ser masê wek Sûrî li gor berjewendiyê Sûriya li hevdu rûnin û Sûriya kê ava bikin ji Sûriya teva re ne ji hineka re bi hejmarê bibin ya ji hineka re bi ola bibin ya ji hineka re bi netewa bibin. Sûriya divê ji Sûriya teva re bê û her yekî Sûrî Tek bê ya kom bê civê divê cihê xwe û mafê xwe Sûriya pêşerojê de bibînê yan mixabin ez dikarim bibêjim ev emir waqeyê anha wê dirêj kê û wê hêrê govêca neçareserî were dîtin ku Sûriya ber û parçebûnekê herê û dilgirî yanî ez dikarim bibêjim wê di wê çaxê de em ê gelekî bigirîn ku em nikaribin devereke weke Efrînê di bin seha siyadeta Sûrî de vegerîn. Gelek spas ji bo mamoste Guman Hisên siyasetmedarê Kurd gelek spas ji bo beşdarbûna te.